پشتی چند ڕۆژە جواتێ دەستایە دامستەندنێ لە ڕیاضێ مە خلاص کرن ئیرۆ کۆمجوینێک ji pêkhatiye destayê bi wezîrê derveyê Rûsya û cihgirê wî re bi Lavrov û Bogdanov re rûniştinek çêbû li sala melekî li matarê Melek Xalid li ser destûrê hinekî hat axaftin û li ser çawa yanî kar bêkirin gê penaber jî vegarin her du aliya jî nirînê xwe zelal kirin ji bo rewşa Idlibê jî Rûsya daxuya kirin û em ê wilo nemînin gê Heyet Tehrîr Şam sedî not û pênc li ser erdê Idlibê hukm dike ji ber divê îtîfaqatê me duwê mentiqê de tenfîz bibin û em bikin. Adin hinekî li ser Rojhilatê Ferhat got tefasîla em ê li Moskow karibin nêzik ji hev dûr bêjin. Di mewduê Kurdî di qediya Kurdî gelekî muhim e divê bi Tirkiya re bi Sûriya re ev qediya bê fêmkirin kî irhabî ne kî yanî hiqûqê milletê Kurd bi irhabê ve neyê girêdan bê naskirin irhabî kî ne got PYD em zanin karekî gelekî xerab dike û bi taybet jî li dijî Kurda tehcîr dike Kurdê ne wekû ne pêran e.